Bismillahirrahmanirrahim. Temaşevanên hêja di vê sohbeta me an de em ê behsa wekheviyê bikin, wekheviya di navbera însanan de. Gelo însan di mafên dunyewî de wekhev in an ne? Wextê wekhev in çima hinek li hineka zulmê dikin? Em dikarin di sohbeta xwe de destpêkê de bi ayetekî kerîme ev ê bînin ziman, Xwedayê Teala di sûreya Hucurat ayet 13 de dibêje ya eyyuhennasu inna xelaqnakum min zekerîn ve unsa ve cealnakum şuuben ve qebaile litearefu inne ekremekum indallahi etqakum. Ey gelî însanan bê şibhe me we ji yek mêr û yek jinekî afirandiye û me îrade kirî hûn bûne milet milet qebîle qebîle da ku hûn hevdû baş nas bikin hûn vê jî baş bizanibin ku en qencî we li cem Xwedayê Teala teqwayên we ne. Wekî din qencaya bi gor malê dinyayê, bi gor zêr û zîv, bi gorî meqam, bi gorî zengînî û feqîrî nine. Belê bi gelemperî însanên îmana wan zeîf pir carinan pirsek di derdorê vê ayetê de dikin, dibêjin, Madem ku Madem ku Xwedayê Teala însana tev wek hevdû çêkiriye, ferq di navbera însanan de jî û tune ye, wê çaxê çima hinek însan efendî ne, hinek kole ne, hinek axa ne, hinek xulam in, hinekî dewlemend in, hinek feqîr in, hinek xweyî dewlet in, hinek jî di bin bandora wan de dijîn, tên pelçiqandinê. Bi rastî pirs di cihê xwe de ye lê eger em bifikirin Îslam, dînê Îslamê Xwedayê Teala nebûye sedemê ku hin însan li hinek însana zulmê bikin. Belku însan pirî ku ji dînê Xwedê dûr dikeve, edaleta Xwedê ji bîr dike, tirsa Xwedê, xofa Xwedê, hesabê roja qiyametê vana ji bîr dike, wê çaxê zêdetir li ser berjewendiyê xwe yê şexsî difikire, li ser menfeetê xwe difikire, bo vî jî yanê bo menfeetê xwe jî çavê wî tiştekî nabîne û bi vê minasebetê jî li hîn însana zulm dike. Ev ya em dikarin di warê ferdî de jî bêjin, em dikarin di warê civakî de jî her wiha di warê olî de jî. Ayetekî me xwend, Xwedayê Teala çi dibê? Însan tev yek in dibêjin. Însan tev yek in. Lewra teva me çêkirî, diya wan yek e, bavê wan yek e, ferq di navbera wan de tune ye. Mana vê çi ye? Yanî însan di mafê dinyayê de xweyî eynî heqî ne. Yanî pêxemberekî jî nikare bê ji ber xatirê ez pêxember im bira însanên dina ji min re koletî bikin. Pêxembera teva însana dawetê koletiya Xwedê tenê kiriye, ji xwe re tiştekî wisa nexwestine. Di mafê dinyewî de me got însan yek in. Di ayetekî dinê de jî Sûreyê Rûm ayet 22 de jî Xwedayê Teala dibêje, Bûyîna we ya li ser ziman û rengên cuda cuda vana tev elametê ji meznatiya Xwedayê Teala ne. Aha demek Xwedayê Teala me ji hevdu cuda cuda çêkiriye, milet milet çêkiriye, ê her kesek zimanekî wî heye, çend milyar însan hene rengê wan tev ji hevdu cuda ne. Eva tev delaletê ser ser meznatiya Xwedayê Teala dike. Eger Xwedayê Teala hostakî ew qasa mezin neba, nikaribû ew qasa tişt ji hevdu cuda cuda çêbikirina. Ê baş e, wextê em ji hevdu cuda çêbûne, ev cudatiya hanê pirçeşîtî ye, dewlemendî ye, mozaîk e, ji bona rûyê dinyayê, ji bona însana va sedemê rehmetê ye, sedemê nasbûnê ye, ne sedemê ku hin hineka ji xwe re wek kole bi kar bîn werin an hin hineka di bin nigê xwe de bipelçiqînin ji bo vêya nine. Belê piştî ku însan ji vê baweriya dîn olî dûr ket û koletiya xwe ya bendetiya xwe ya ji Xwedê re jî ji bîr kir û bû xwedan quwet, xwedan hêz û xwest hin kesên dinê an hin miletên dinê na ji wan re koletiyê bikin, aha piştî viya zulmê dest pê kir. Zulmê dest pê kir. Hal hal e di di mafê dunyewî de ferq di navbera însan û kafira, misliman û kafiran de jî tune ye, yanî dewlet dewleta îslamî be jî, şerîet hakim be jî, anayasa me Quran be jî, dîsa di vê dewleta hanê de ne dewlet ne jî hin misliman kes nikare li nemislimanekî zulmê bike, lewra Xwedayê Teala di xîtaba ayetê de divê ya eyyuhennasu ey gelî însanan, navê ey gelî bawermendan ya ey gelî mu'minan ya ey gelî kafiran, divê ey gelî însanan win di mafê dunyewî de giş wek hevdû ne, lewra diya we yek e bavê we yek e. Belê, me got piştî ku însan vê cudatiyê ji rehmetê nehesibandin û ji bona cudabûna xwe mezinatiya xwe hesibandin û hin kesan gotin ez ez cuda me, ez baş im, ez miletekî qenc im, ez miletekî bilind im, wê çaxê pêwîst e xelk ji min re xizmetê bikin, miletê dina ji min re xizmetê bikin. Piştî ku bûn xweyê vê bîr û baweriyê hanê, mixabin zulmê dest pê kir, di malbatê de dest pê kir, di civakê de dest pê kir û mixabin di dewletan de dest pê kir. Loma jî em dibînin di demê nêzîk de wekî sala 1945 de ku Emerîka bombe havêt Nagazakî û Hîroşîmayê û wekî çend sal berê sala 88 de jî qetlîama El Helebçeyê çêbû di bîra me teva de ye. Evana tev elametê ku hin kes dawa xwedatiyê dikin li rûyê erdê an hin dewlet vê dawê dikin bo vê jî li hin însan dina dina zulm dikin ev zulm hane jî li pêş çavê me her kesî tu wext cara jî nayê ji bîr kirinê. Belê wê çaxê çi ye wê çaxê însan wek hevdû ne tev xweyê eynî mafê ne xweyê eynî heqê ne di vê rûyê dunya hanê de misliman ne misliman bawermend ne bawermend ferq di navbera wan de tune ye. Belê ferq çi ye? Dîsa ayet vê ferqê ji me re dibêje ferq ev ya ye kî pir teqwa be kî pir nêzîkî Xwedê be kî pir ji Xwedê bitirse îtaa emrê wî bike kî pir ji Xwedê bitirse yan ji Xwedê hez bike tiştê ku Xwedê gotî neke xwe ji wan dûr bixe bêşube qenc ew e li ku li cem Xwedayê Teala mukafata wî li ku dide Xwedê li axiretê dide însanekî nikare bêje ez li vê dinyayê pir nimêj dikim ya min pir Quran xwendî ya ez pir alim im ya min pir îbadet kirî bira ferqa min û cîranê min çêbibe cîranê min ji min re xulamiyê bike tiştek wer dînê me de tune ye bes li ku ferqe ye li dinya wiyalî kesê pir teqwa ne ji Xwedê ditirsin ji Xwedê hez dikin ancax dikarin li dinya wiyalî mukafata xwe ji Xwedê bixwazin li vira ji kesî nikarin bixwazin lewra wê îbadetê li vira ji kesî re nakin ji kê re dikin ji kê re dikin ji Xwedê re dikin mukafata wan jî ancax Xwedayê Teala dide belê Pêxember aleyh selatu weselam jî di vî warê de gelek hedîs gotine. Hedîsekî de Ebû Hureyre rîwayet dike divê Pêxember aleyh selatu weselam rojek ji min re got ey Ebû Hureyre got ew tiştên ku meriv şubhe dike meriva dibin heramê xwe ji wan muhafize bike. Ji bo xatirê ku tu bibî însanê herî qencê ku ji Xwedê re îbadet dikî bibe merivekî qenaetkar ji bo xatirê ku tu şukrê Xwedê bikî Tiştê ku tu ji nefsa xwe re dixwazî ew î. Ji xelqê re jî bixwazî, ji însanên din re jî bixwazî, ji bo xatirê tu bibî mu'minekî kamil. Ji cîranê xwe re jî baş cîranî bikî, ji bo xatirê tu bibî mislimanekî kamil. Pir nekene, kenê pir zêde neke, ji bo xatirê ku kena zêde dibe sedemê kuştina qelb, yanî dibe sedemê kuştina Eşkirina qelbê me re bi tabîra kurdî. Belê ji vî jî tê zanînê ku însan di jiyana xwe de tişta ji xwe re dixwaze gerek ji însanê dina re jî bixwaze, tişta ji xwe re naxwaze ji wan re jî nexwaze bi taybetî jî gerek misliman û civakên îslamî di vî warê hanê de pir bi dîqet bin. Her wiha em dibînin mesela ev zulm û zora li ser miletê me dibe. Û pir cemaet û civakên mislimanên din hene, ê cemaetên din miletên din ne hene, evê zulm û zora li ser me pir rewa dibînin, pir basît dibînin, pir guh nadinê, qey ji wan tirê pir tiştekî pir besît e, ev jî bi gorî vê hedîsa Pêxember selaw selem tiştekî gelekî bi tehrîk e. Lewra madem tu misliman î, madem tu însan î, tişta tu ji nefsa xwe re dixwazî, gere tu ji xelqê re jî bixwazî. Di ku de? Di warê me got malbatî de, civakî de, dewletî de ferq nake. Belê Xwedayê Teala di Quranê Kerîm de ayetê dinna de jî pir carnan temasê vê meselê dike ku ferq di navbera însana de û sadece teqwatiyê di mafê dinyayê de wekî din ferq di navbera wan de tune ye. Wê çaxê tu çi milet bî tu dizanî mafê dewletî ji te re hebe ji miletê din re jî heye, mafê ziman bikaranînê ji te re hebe ji miletê din re jî heye, mafê axaftina bi zimanê xwe ji te re hebe ji miletê dinê re jî heye. Mafê îdarekirinê ji te re ji miletê dinê re jî heye, ferq nake me got misliman ne misliman, yanî di îdarekirina dinyayê de însan giş wekî hevdû ne, bi taybetî jî gerek merivê misliman ev ya pir baş bizanibin, pir di cihê xwe de bi kar bînin, lewra gelek kesên nijadperest ê wisa li ser me tesîrî dikin ku mislimanê kurd ji tirsa newêrin bêjin em kurd in, an tiştên ku Xwedayê Teala daye miletê dina mesela daye ereba û daye îngilîza ewî mafê daye me jî. Pir kes ji tirsa loma nikarin vî tiştê jî bêjin, lê Quran li ser viya pir bi girîngî disekine. Gerek merivê misliman ji Xwedê tenê bitirse û li ku dibe ew dizane welew di elehî nefsa wî de bijî, heqiyê bêjî ji heqiyê dûr nekeve, lewra rojek em ê îlla biçin huzûra Xwedê hesab bidin Xwedayê Teala, Xwedayê Teala me teva ji mu'minê kamil bide hesibandinê. Amîn.